شهید رونایی ریمن بێگومان بەرخوادانێک بێ هەمپا دناو چار دیوارên ئیمرالی de ji di asteke herî jor de ku îro cîhan hemû matmayî maye hatiye meşandin. Fikr û ramanên ku dixwastin li îmralî de girtî bihêlin belavî cîhanê bûye. Di asta cîhanê de weke rêzgirtinek, weke rexnedayînek ya cîhanê vî demî de pêwîstî pê heye ku di 26mîn salvegera kompla navnetewî de li hemberî rêberapo rexnedayînekî bêdayîn. Rexnedayîna wî tenê bi azadiya fîzîkiya rêberapo mîsoger e. Ji ber ku fikr û ramanên ku rêberapo di rojhilata navîn de belav dike, pêşî lêgirtina dagirkerî, xwênmijî û tinekirina gelan e. Rêberapo fikr û ramanên biratiya gelan pêşxistiye. û li ser wî esasî ev 40 salên ku dema dest bi ve şoreşê kirî li ser çi esasî dest pê kir heta roja me ya îro ast bi ast gav bi gav ber bi pêş de çûye. Şoreşa ku bi heft kesan dest pê kir îro xîtabî milyonan kes dike. Şoreşa ku li parçeyekî dest pê kir îro li giştî cîhanê belav bû. Ev bixwe mezintî û fikrên rêberapo dide xuya kirin. Herî dawî ev demeke ku di rojhilata navîn de hinek demografî tên guhartin, desthilat tên guhartin û bu guhartina desthilatan de êdî hinek hêz dixwazin ku di rojhilata navîn de xwe mîsoger bikin. Ev hêzane bê ku xwe mîsoger bikin, pêwîstî pê heye ku fikr û ramanên rêberapo esas bigirin. Em dibînîn ev demên dawî de dewleta Tirkiye dixwaze pêvejiyekê aştiyê dest pê bike. Em weke gelê Kurd, weke civaka Kurd, weke rêxistin û hereketa gelê Kurd heta dawiyê li pişt rêberê xwe ne. Talîmatek, daxwazek yan ji vîdeoyeke rêberapo ji bo me xeta sor e û wê li ser wî esasî çi perspektîv û rêxistinên heyî de wê li ser wî esasî bê meşandin. Em weke gelê Kurd keyfxweşîn. Ji ber ku serokatî ji bo me rojeke, ji bo me felsefeyeke. Belkî heta niha ev dewlet her çi qasî hikûmeta AKP di aliyê çareseriya pirsgirêka Kurd de tawrê xwe wisa net diyar nekiriye, lê rêberapo wê fikr û ramanên xwe wan mecbûrî çareseriyê bike. Em weke gelê Kurd di vir de di dilî jiyan nakîn. û ji bo wî jî ev heyheta ku sibê biçe em ji wargeha Maxmûr li ser navê gelê Kurd, li ser navê gelê wargehê silav û hezkirinên xwe ji bo rêberapo birê dikîn. û hîvîdarên ku daxwaz û vîdeo ku rêberapo bi gelê me re bê parve kirin wêriya aştiyê di rojhilata navîn de pêş bixe û li ser vê esasî mezinkirina vê grûpê 5 kesên dil lê zêdekirin ji ev ji cihê keyfxweşiyê ku care yekem e piştî 4 salan avukatên serokatî wê biçin li gel rûnin. Li ser vê esasî em ji vir silav û hezkirinên xwe pêşkêş dikin. Em silavên xwe serokatî re, zindana re, serî çiya re em pêşkêş dikî, em bedena xwe bi tayînî li bexwîna şehîdan bi tehba gerîla em hemî pişwanî, em ê pişwabî, em serokê xwe nahêlî tinê, em hetanî serokê xwe fîzîkî nêv xwe de nebînî, em destê xwe navî destê we hemêz bikî, danîn serê xwe dankên şehîda, î şerbana, î gaziya, î girtiya gelê me hemî heta nebînin, em ê çalakî xwe dûmînî, em ji dest çalakî naberdî,
ام پشت سروکاتی نه ام آگر دوروی نه حتی مرنه حتی در نه ایخن ام عفو عموم زیارت خوازین اما 26 ساله یه حفظه ده تنت گیرا با امرالی ده حتی ام گیرا با امرالی ده حتی اوقا جامعه سپشتو ما او کنو طاری دانی که ده ما خود فرصت بدته گل تحلیل زحمت و اسکنجه نحقی لید کن ام بتشت قابل نوکی خودش هدیش ورا قابل نوکه صلاب و رس جبوی سروکاتی مالباتو و جبوی حفظ و زندانو جبوی سرین چیا کوزگو چپرا در با خورد زن ام صلاب و رس خوش همیار رسکی ام بگنو خورد بابا همیار تاوینی Serok Apol Reji Serok Apol Reji Berxwedana İmralı Reji Berxwedana İmralı Reji Berxwedana İmralı Grave Letadekin Slavi Girtiye Grave Letadekin Slavi Reji Serok Apol Reji Serok Apol Jiyan naber, bey serok jiyan naber, bey serok jiyan naber.